Hefla serê salê li Lêrtê. Tiştê ku em zanin 450 tikêtî wan bû. Gotin 50 neferî zêde, yekî ke cihekî dûr hat bê, wê bê tikê derbas bê. Ja te ya bê tikê wê derbas bê. Yani yok te ne derbas bê? Ne hakam. Wê her 50 werê xwe de heke tikêt. Bes tikêt nîne. Ev çi siyaset e ez nizanim. Tiştê di wê geleka tikêtê xwe heciz kiribûn, gotbûna wan em li ber derê qeyê tikêtê xwe bin û derbas bin. Bice gelek hene şoğul bûn. Yani saet 9 hatin, saet 10 hatin. Heta hatin wan tikêtê wan bi reş firot bûna xelkê bê tikêt û ê xwe tikêta bê tikêt ma. Bi talî derbas nedikirin. Ser talî derbas kirin. Bes trafik xwe jê bir. Kursî û mêz ji nêzînka bes 200-300 nefer re hebû. 400-500 nefer jî bê kursî û mêz bû. Li hefla bi şekil am wextê diçe heflekê te mêza xwe, te tikêtê xwe kiriye, te mêza xwe girtiye, adî dikarî çî rabî, çî derkevî, çî bêyî adî. Bes li vê heflê çi te mêza xwe berdaba, xelas mêza te çû, 10 neferî dîsa rûniştîne. Nîne hebîbî te nikarî çî. Yan tê mînî heta hefle xelas nebî tê rûniştî bî, yan çi te rabûyî mêza te çû. مقبلات و مشروبات غازیه و آب و مکسرات و نزانم چی ev jî hemû kilawat bûn. Te ser pênc mêzanê rî ve te ser dua dî te ser sêya nedît. Me bi xwe mêzeke VIP heciz kiribû. Û li taliyê re Allah wekîlek mêzeke adî jî bi dest me nekir. Û hewla xelas jî bû em rabûyî bû. Û gelekî di weke me hebû. Tenzîmeke geleke faşil bû bi rastî. Tiştekî dî min me xwe ya kirin. Met'emeke li wê dirê bû. Navê navê bêjim. Xwarin hinekî bihat firotin û xwarina wan e cemidî bû. Hemel bavêt yek kebabî cemid span. Xwarinê germ ka. Ez zanim hinekê bên çûme ser ferqê navpeyî. Û ez ê ji te re peyî. Ewa nizanim navê Elon Musk bû nizanim çi bû. Û yekî guhê xwe nedawê. Dexîl Osman dereng hat. Ê dexîl birayam tu çima dereng têyî? Ne dereng were ya axî. المعلم المحبوب ملك الساحة خالد النايب تقصير ناکە. Hêviya me awa her kesê daweteke wî hebe Xalid Naib ne dawet. Dexîl Osman jî bikin. Bes dexîl heyata me rehmel babete te neaxirî. Munezimêt heflê hemû ji heval û birana û me nabe hûn dilê xwe bihêlin. Bes yekî wan heye. Eger dilê xwe hêla jî ney muhim e. Me divê dilê xwe bihêlê. Bi rastî tenzîma wa geleke faşil. Li vê dirêz bêjme xelkê her hefleke wisa faşil bê çêkirin yek ji we nekin. Hûn ê li dira bi wextê xwe poşman bin. Û çenê hatîne heflê hemû ya erfon ya yê solif. Bye. Hebûn. Çawa bê dikir? Yuvan derbas kir. Ew şoğlê wan hemû reş bû. Kamî reş bû. Yani İslamî kar bê tikêtekî yî reş firo. Ew tikêtê ke spî firotin ew jî kir reşa.